Ji bo Donald Trump serketina di hilbijartinên serokatiyê de vegerek dîrokî bû. Amerîka desthilateke bêhempa û bihêz da me. Hevbendên Amerîka li Ewropa ketine wê xemê ka dê Trump bi wê erkê re çi bike. Serokwezîrê Brîtanî bi destpêkek dijwar dest bi kar bûbû. Piştî ku kampêna Trump rexne li rayedarên Partiya Kar girtîn ji ber ku wan şîret pêşkêşî kampêna hevrika Trump Kamala Harris kiribûn. Wî bi lezgînî jî pîrozbahî şandin. Em li cîhaneke neseqamgîr dijîn ku bi dehan sal in me nediye. Bêguman giring e ku têkiliyeke me ya bihêz û taybet hebe. Şêwermendê Elmanî jî got ku bi hatina Trump li Koşka Spî pir tişt wê pir cuda bin. Lê wî soz da ku ew ê weke hevkarekî bawerpêkirî bimîne. Em li cîhaneke neseqamgîr dijîn ku dehan sal in me nediye. Bêguman girîng e ku têkiliyeke me ya bihêz û taybet hebe. Lê Trump piştgîriya Amerîka ji bo Ukrayna rexne kir ku li dijî dagirkirina Rûsya şer dike û tirsaya ku ew alîkariya leşkerî û darayî ji Ukrayna re bi dawî bîne. Trump di gera yekê a serokatiya xwe de gefa vekêşana Amerîka ji NATO xwarin û got ku ew hevalbendî ji bo qazanca xwe Amerîka bi kar tîne. Lê di daxuyaniyekê de Serokê Giştî yê NATO'yê Mark Rutte got ku Trump lêçûnên berevaniyê yên Ewropî guhertin, parvekirina barê darayî baştir kir û şiyana hevbendiyê xurttir kir. Hevdem Serokwezîrê Hengarya Viktor Orban keyfxweşiya xwe ji serketina Trump re veneşart. Wî got, Ji bo cîhanê ev tê wateya hîviya aştiyê. Peywendiya Serokê Fransî Emmanuel Macron û Donald Trump ne pir baş bû. Lê Macron got ew amade ye bi rêz û hurmet ji bo aştî û geşekirinê bi hev re kar bikin. Gareth Martin şirovekarê siyasetên derve li Zanîngeha Emrîkî dibêje ku di rastiyê de hevalbendên Ewropî xwe ji bo qonaxeke germ û gur amade dikin. Çar salên ku Trump di desthilatê de bû pir tevilhevî hebûn. Nakokiyên demdirêj, duberekî û cudabîrî hebûn. Ez bawer dikim ku wê demê ji niha kêmtir xeternak bû. Em niha li Ewropa di nîva şerekî mezin de ne ku du sal û nîv in berdewam dike. Diyar e serketina Trump dê mijara sereke be lê civîna bilind de ka 29 a guherîna jîngehê ku hefteya dê dê li Azerbaycanê were kirin. Trump li sala 2017 xwe ji Peymana Jîngehê a Parîsê vekişand bi îdîaa ku ew peyman ji Amerîka re neheqî ye. Lê serokê paş wî Joe Biden di yekem roja serokatiya xwe de careke dî ket wê peymanê. Her çend e ku zana hişdariyê ji germbûna gerdûnê didin ku bêyî tevgerek lezgîn dê wêrankariyan bi xwe re bîne, tirs hene ku Trump careke dî ji peymanê derkeve. Ji bo raporta Henry Ridgwell ev e Dexîlê Şeboya Dengê Amerîka.